الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan kê mîvanê me deşe mekê fe Xwedê Teala rûciya me û taeta me gişkê qebûl bikê. Elwedaa Elwedaa ya şehr Ramadan elwedaa Elwedaa eya şehr elxeyr welbereket welîhsan elwedaa Elwedaa ya şehr terawîh weltesbîh weltehlîl wetilawet elquran elwedaa. Xwedê îşê te rast sînê rojê. Meha îbadetê bû, meha taetê bû, meha terawîhê bû, meha tîlawetil Quran bû. Meha etqu minen nîran bû gelê misilmanan. Meha tê de ku qapê cenetê gişkî vebûn, qapê cehenimê tişkî gîtî de hatine girtin. Meha etqu minen nîran bû, meha mexfiretuz zunûm bû. Xwedê Teala tê de gune gişkî af kirin, hinek ji alî cehenimê xelas kirin. Fe ya Rebî tu me ji meqbûlînan bikî, me ji îhane cê qebûl kirî rûciya wî, taeta wî, îbadeta wî te gişkî ji wan qebûl bike ji wan bikî ya Rebbel Alemîn. Gelê misilmanan va çend rûyê talê ne gelê misilmanan. Em tê de ku heger teqsîrê me berê hebû, lazim van riyan de em xwe bişidînin va di sê, sê, çar, pênc royê pêş me mayî. Belkî Xwedê Teala ji me qebûl bike. Ku heger teqsîrê me berê hebûn, belkî va çend riya de em wan teqsîrana wî ne cî ji me qebûl bike Xwedê Teala. Tê de bixwînin Quranê, tesbîhan, zikrekî, tîlawekê Quranê, tew nizanî Qul huwallahu ehed bixwîne her şev şev her Qul huwallak ehed bi xitmeke Quranê ye, belkî Xwedê Teala ecrê xitmê Quranê kamil ji me re yaz bişkê gelê misilmanan î nizanê bixwîne. Gelê misilmanan halê selef çi bûn guwahtê rojî talê rojê dihat. Ew şevê talê rojî û çi dikirin? Digot Ibn Mesûd derdiket, derdiket digot û ban dikir, Men el meqbûl el leyla fenuhennî we men el mehrûm el merdûd fel leyla fenuezzî. Ibn Mesûd digot, bi şev derdiket û digot, Eceb rûciya kê hîro qebûl bû, em pê re bêxêrlî bê Xwedê Teala ji te qebûl kir. Eceb ji kê jî qebûl nekir em lê biazînin. Fe ya Rebî tu me ji îhane rojê wan te qebûl kî tu me ji wan bikî ya Rebî. Eno me nekî ji însanê ku tîbûn û birçîbûna wî bes jê re mayî me ji wan nekî ya Rebel Alemîn. Divê halê selef. Şeş mehan berî rojê digot ya Rebî tu me mehê rojê kînî. Û be'dê rojê şeş mehan digot ya Rebî tu roja me ji me qebûl bikî. Gelê misilmanan Emîr el Mu'minîn Elî bin Ebî Talîb dibê rûkeye kete cem dinêre rî îdê dinêre nanî îşk dixwe. Got ya Emîr el Mu'minîn riya îdê û tu vî nanî îşk dixwî. Got Emîr el Mu'minîn şûrne pir pê re xweş kirin. Got hîro îda îda ku ihane Xwedê Teala rûciya wî ji wî qebûl kirî îda wî ye. Îda xwe ahanê ku Xwedê Teala Qiyam el-Leyl ji wî qebûl kirî îda wî ye. Îda ahana ku Quran xwendî Xwedê Teala vê mehê melûm de Qurana wî qebûl kirî îda wî ye. Hîro îda ku êhana xwe rûcî de teebandî Quranê, xewn xwe mehrûm kirî, her tişt kirî, hîro îda wî ye ku êhana Xwedê Teala ji wî qebûl kirî ew îda wî ye. Wellahî îda wî ye, kîjan îda me ye? Îda ku em Xwedê Teala tiştekî li me pêlî bike eno rûciya me û îbadeta me û taeta me û Qur'ana me ji me qebûl kirî ew wê çaxa wê çaxa îda me dil îda me gelê misilmanan. Hal selef digo rê talê digo ke eno tîbûn me nedî. Got heger me te'b dî te'bê me çû me ji xwe bîr kir çima ecir ma. Ew tîbûna te dî çû. Tîr û avê vedixwî be'dî rojî tê vexwî, bixwî, vexwî. Çima? Ecrê te ji te re ma. Ew te'bê te dî tî gî ji xwe bîr bikî binî ku însanekî karekî dike çi qasî çetin bê. Êmegî xwe çi qasî te'b bê ku bes ecrê xwe distîne wê êmegî gişkî ji xwe bîr dike. Wî êmegî wî te'bê dî ew gişkî ji xwe bîr kir. Ku em jî goça ecrî xwe bistînin em ê wî te'bî me gişkî dî rojê de. Welew xew bi me re mayî, welew tîbûn. Welew birçîbûn bû, welew çi kar bû te tê de kir, gişkî wê ji xwe bîr bibe wextê ku te ecrê xwe bistînî gelê misilmanan. Lê men il meqbûl fenuhennî we men il merdûd fenuezzî. Kî hîro Xwedê Teala jê qebûl kir em pê re xêrlî bikin, kê jî jê qebûl nekir em lê biazînin. Fe ya Rebî tu me ji meqbûlînan bikî. Men qebîlte sewmeh we qiyameh we tîlawetel Quran. Fe ya Rebî tu me ji bikî însanê ku te rûciya wî, nimiya wî, Qur'ana wî, zikra wî, tesbîhê wî te ji wî qebûl kir, tu me ji wan bikî ya Rebel Alemîn. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.